Piştî derkirina çekdarên DAIŞê ji bajarê Qaim ya li ser tixûbê Iraqê û Sûriye, çekdarên DAIŞê li biyabana di navbera Iraq û Sûriye de belav bûn. Leşkerê Iraqê dest bi operasyona wekû dibêjin paqijkirina devera Cezîra Enbar kirin. Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî da zanîn ku çekdarên DAIŞê li Iraqê hatine şikandin, lê ragihandina serkeftina yekcarî wê piştî nehêlana DAIŞê bit li tevaya xaka Iraqê. Leşkerê Iraqê û çekdarên Şîe yên Heşd Şe'bî bi berfirehî beşdarî şerî dikin ku peyvdarê Wizareta Navxwe ya Iraqê dibêjit di vê qonaxê de hevkariya tevaya hêzên parastina Iraqê giring e. انطلقت عمليات. Operasyona rizgarkirina devera Cezîra Enbar bi beşdarbûna tevahiya hêza Iraqê û çekdarên Heşdê Şe'bî ye. Ev operasyon giring e ji bo nehêlana DAIŞ'ê. Ji navbirina leşkerî ya çekdarên DAIŞ'ê dawiyê bi gefan nayînit. Di vî demî de û digel kirdarên leşkerî gereke rewşa ewlehiyê bête parastin û kar bo vegerandina koçberan û berhevkirina xizmetan bête kirin. Destroying ISIS. Jina birina DAIŞ'ê ne bi tenê kuştina şervanê wan e. Divê rewşek bê peydakirin, rêgirt be li hemberî vegera wan. Tevî ku çekdarên Heşdê Şe'bî ew ên bi fetwayeke olî peyda bûn li gor qanûna Iraqê li jêr rêberatiya Serokwezîrê Iraqê de ye, lê zor caran bi tawanên dijî xelkê sivîl li deverên sunne têne gunehbarkirin. Netewên Yekgirtî daxwaz ji hikûmeta Bexda kir dest bi lêkolînê li ser raportên rêkxistiyên mafê mirovan biket li ser zêdegaviyên çekdarên Şîe û leşkerê Iraqê dijî xelkê sivîl. Li demekî zû Wizareta Derve ya Amerîka hejmareka komalên çekdarên Şîe li ser lêsta têrorê danan. Peyvdarê Hizbullaha Iraqê dibêjit tawanbarkirina Amerîka bo Heşdê Şe'bî ji ber ku nebûne behrek ji beroka Amerîka. Ji ber ku em çi rojek nebûne beşek ji beroka Amerîka yan li jêr çavdêriya Amerîka yan em nebûne behrek ji proja Amerîkî. Çekdarên Şîe behrekin ji sîstemê berevaniya Iraqê û piştrast dikin biryara man û helweşana wan biryareka hikûmeta Iraqê ye. Heşdê Şe'bî li jêr rêberatiya Komandarê Hêzên Leşkeriya Iraqê ye û li dema şer bi dawî bêt û serkeftin bi dest bêt biryara mana wê bo serokê hikûmetê ye. Kurd û Sunneyên Iraqê tirsa xwe ji mana çekdarên Heşdê Şe'bî piştî DAIŞ'ê venaşêrin. Li dema guman li ser şiyanên hikûmeta Iraqê hene van komela kontrol biket yan rêgiriyê li wan biket beşdariyê li hilbijartinên perlemaniyên çaverêkirî nebin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.